Li Holanda Konfederasyona Kurdên Rojavayê Kurdistanê hate avakirin. Navê wê kirin Konfederasyona Revenda Kurdên Sûrî li Holanda li ser xêrê ve lê têbîniyeke min li ser navê wê heye Kurdên Sûrî. Bi gotina gelê Sûrî mesela bi gotina gelê Sûrî dîsa belkî derbas dibû lê ji ber ku Li Sûriyê gelek gelên cuda hene ji xeynî Kurdan lê ew ne Kurdên Sûrî ne ew Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Selman Hisên yek ji endamên komîteya amadekar e dibêje daxwaza wan federasyoneke, konfederasyoneke gelêrî ye li seranserî Holanda ji bo ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê hev baş nas bikin. Her wiha dibêje armanca wan a sereke bi rêkxistina Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye li Holanda. Zinar Şîno raporteke ciwan li ser avakirina wê federasyonê amade kir. Berî 40 sala bahola xwe hildaye û rêya evî welatî girtiye. Ehmed Mistefa ji malbateke diyara Mabataya Çiyayê Kurmênc Efrînê ye û ji Kurdên destpêkê yên Rojavayê Kurdistanê ye, hatiye Holanda. Ew yek ji zêdetirî 300 Kurdên Rojava yên akinciyên evî welatî ye ku tevlî kombûna damezrandina Federasyona Kurdên Sûrî bi vî awayî hatiye binavkirin li Holanda. 1985 ez hatim vir. Li wê demê me tu dezgeh nas nedikirin ê Kurdî bes Kurdê me û Başûr ji Başûr hebûn li vê derê. Yekemîn dezgeh li vê derê me ava kir ew bi xwe Komîta Kurdistan bû li Bakurê Holanda ji bo alîkariyê ew kesê Direvîn li başûr ber êrîşên Sedam Husên. Pişt re salê 1992 me yekem dezgeha xwendevanên Kurd li Holanda dirust kir. Heger bi destê me were der li Ewropa, li Holanda muhawile bikin ku dewrekî bilîzin ku ew siyaseta Holanda û pêk re jî siyaseta Yekîtiya Ewropa ku dewrekî xwe pozîtîf îcabî hebe li ser li ser Kurdistana Rojava ê baştir bê. Zêdetirî şeş meha ye civîn û hevdîtinên cuda cuda ji bo evê saziyê hatine encamdan. Yek ji endamên komîteya amadekar dibêje ev saziyeke sertaserî Holanda ya gelêrî ya Kurdên Rojava ye. Em dixwazin ku federasyoneke gelerî çêkin. Ev a miletê Kurd ê Sûrî ye. Yanî ê Kurd hindrûyê weke te gotî di navbeyna du kevana de Sûrî ye. Em dixwazin ku wî li vir birêxistin bikin. Her ku pêşî me birêxistin kir jê û pê de gava di dû em êdî rêxistinê di nav xwe de çêdikin. Yek xwendekar e, yekî karsaz e, yekê jin e, yekî xwediyê weke dibê kar e, ê weke hev. Ê tîmê sportê me çêkin. Em dixwazin revenda Kurdê Sûrî li vî welatî bi rêxistin bikin. Xwişk û birayê delal, ev camêr jî yeka ji kesê ku xwe hilbijartî li vir şoqî. Ji bo birêvebirina evê saziyê desteyeke ji neh kesan pêk dihêt, bi hilbijartineke sûd ji teknolojiyayê hatiye wergirtin hatin destnîşankirin. Yek ji wan Malvaya 23 biharî ye. Ez dixwazim dengê keç û xorta bim û dengê jina bim. Ber ku helbet em weke Kurd em jin ba me weke em her Kurdek dibên jin jiyan azadî ye. Ji ber vê yekê ez dixwazim ku navê jina hebe di nav Kurda de û ne tenê Kurda di nav dinyayê tev de ji bo ku jin carekê werin pêşê. Digel komîteya birêveber Encûmeneke rawêjkarî û çavdêriya federasyonê jî heye ji bo bihêzkirina pira di navbera civaka Kurdî û Holanda de. Zinar Şîno, Rûdaw, Arnhem, Holanda. Soyar Seîd, endamê Rêveberiya Federasyona Kurdên Sûriyê weke ew dibêjin li Holanda ji bajarê Utrecht li gel min e. Kak Soyar bi xêr hatî. Destpêkê min hez kir Bipirsim armanca we ji avakirina vê federasyonê çi ye? Armanca sereke? Pêşî hêja Dilbixwîn silav ji bo te û ji bo hemû bîneran û guhdaran. Spas ji bo Kinal Rûdawê jî ku vê derfet da me û ev. Piştgiriya Federasyona Kurdên Sûriyê li Holandayê tê vî awayî vî rengî henî. Bêguman xortan beyn hajî anî ser ziman armanca me ji vê henî ku em federasyonê ku em karibin rêx Kurdên xwe yên Sûrî yê ku li Holanda dijîn em wan rêxistin bikin, em weke laşekî çêbikin ku wan bibe xwedî di pêşerojê de. Di hemû warê jiyanê de ev federasyon wê li miletê xwe guhdar be di Holanda de, di mecalê aliyê ziman de, di aliyê folklor de, di aliyê seqafetê de, di aliyê piştgiriya jinê de em vî vê federasyonanê bi vî rengî henî em damezrênin ku bibe weke lajekî bi giştî dûr ji mesela ji tecemûatên siyasî an partiyên siyasî yan tewecûhatnê mueyen yan dibêjê menatiqî li Holanda de ku eva henê çi kurdekên ji Sûrî bê xwe tê de bibînê û lê jî bibê xweyî û Aha. Hejmara Kurdan li Holanda bi giştî çend e, çi qas e? Pêko li vê dê hejmara Kurdan di Holanda de dezgehê fermî hejmara Kurdan bi xwe nade ji ber ku Kurd îro girêdayîne bi welatên dî ve yê ku ew îhsaiyat li ser wan esasa çêdibin. Hejmaran Sûriyan li vê dê yanî tê navbêna 140 150 hezar de ji wan em neyzênin Kurdên me yên Sûrî eger pirs ew bê Nêzîkayî ji navbêna 40 heta 50 hezar Kurdên me yên Sûriyê hene lê jimarên zelal li cem me heta niha nînin û ji bo wê yekê jî ev federasyon wê bike yek ji barên xwe yê destpêkê ku karibê jimareke ji dil ya Kurdên Sûrî li Holanda bi dest bênê û peyda bike. Belê. Kak Soyer, pirseke din ku ji duh ve xelk meraq dike bizanibe. Mesela we navê wê kiriye Federasyona Revenda Kurdên Sûrî li Holanda. Çima Kurdên Sûrî? Çima ne Kurdên Kurdistana Sûrî yan jî çima ne Kurdên Rojavayê Kurdistanê? Belê keko ev pirs gelekî ji me jî hate kirin û em gelkî li ser berî niha jî em li ser axivîn. Di Sûriyeyê de keko Kurd hene Ji sedên sala ve û ji hezarê sala ve jî yanî Kurdên me yên Eyûbî hene ku niha li bajarê Şamê dijîn, Kurd hene ji dayik û bapîrê xwe ve li bajarê din jî weke Laziqiyê çiyayê Kurdan heye li bajarê Laziqiyê. Ev ev ne Rojavayê Kurdistanê ye û ev bajar ne Kurdistana Sûrî ne lê bêguman Kurd tê de hene ji bav û bapîran ve hene ji wan Kurdî jî nema diaxivin lê xwe dibînin Kurd, xwe li Kurdîtiya xwe dikine xwedî, xwe dibînin beşek ji Kurdên Sûriyeyê. Îro dema em li Holanda em dibêjin Federasyona Kurdê Sûrî li Holanda Em di vê yekê em dergeh dihêlne vekirî li pêşiya çi kurdekê ku xwe di welatê Sûriyeyê de bibînê, hene ji wana belkî Rojava nedîtine jî lê werin federasyonê de û cihê xwe tê de bibînin. Di vir de me gelek ji xortan re jî got divê bi rastî em karibin feslekî bêxin navbêna Kurdên Rojava yê ku li Rojava dayik bûne, ji bav û bapîrê xwe ve li ser erda Rojavayê Kurdistanê xweyî bûne û heta niha jî hê li wir in û Kurdên me yên li Sûriyeyê yê ku li ser li bajarê dî jî ku dayik bûne û jiyana xwe li wir birine serî û ji bav û bapîra ve ji li vê dî wexta em bêjin Kurdistan Kurd yanî Rojavayê Kurdistanê Em dergeh ji Kurdên me yê Rojavayê Kurdistanê re divekin û ji seranserê Sûriyeyê re kesê ku li wadan dayik bûyî û xwe dibînê hê Kurd. Gelek spas Soyar Seîd ji Holanda ji bajarê Utrecht. Spas keko ji bo we jî. Sax bî.